Dîsan gîrîn û hevara bîrindarên keza û kederûn ku rejîma Komara Îslamî ya Îranê sebeb e. Şirabiya rê û çade û rewşa deronî û hêta daviyê ku rejîma han jî bo xelkê Îranê pêk aniye. Roja înî yazdehê Cotmehê, demjimêr di heft û 45an de, otobûsekê rêviyan li ser rêya Demavan Firozku wergeriya û di encamê de herî kêm çar kes mirin û 20 kes birîndar bûn. Li gorî dezgehên awarte yên welêt, deh ji rêviyên otobûsê di rewşa giran de rakirin nexweşxaneya Firozku. Roja çarşemê jî kezayeke otobûsê ku swendekarên Zanîngeha Tîpê ya Semnan tê de bûn, du swendekarên paramedîkal jî kuştin. سجاد سویچ کدوم می‌خواد؟ نمی‌خواد دیگه. آی امیر برو پیش ست وایسا. اومد. علی علی.